Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê binpêkirin û kiryarên rêveberiya PYD'ê der mafê çalakvanên Encûmena Niştimanî ya Kurdî belav kir. Tê de revandina çalakvanê encûmenê û endamê şaxî yê Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriya ji aliyê çekdarên PYD'ê ve şermezar kir. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de dibêje, Roja 28 ê Çileya 2023an çekdarên PYD'ê Elî Necim Xencer, endamê Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriya li gundê Baneşkeftê li Dêrikê revandin û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Û ev revandin di çarçoveya zincîra revandinên PYD'ê ji endamên encûmenê re di dema dawî de tê û endamên Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriya û yên Encûmena Niştimanî ya Kurdî armanc dike. Weke revandina Hisên Silêman endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û her yek ji Ednan Remo û Bilind Mela Smaîl endamên Encûmena Herêmî yên partî yên ku zêdetirî meheke çarenivîsa wan ne diyar e. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê van kiryarên dûr ji prensîpên mirovatiyê û mafên mirovan û yên ku armanca wan girtina devan û qedexekirina azadiya karê siyasî ye û dirustkirina astengiyan ji karê Encûmena Niştimanî û endamên wê re şermezar dike û bang li hemû aliyên peywendîdar û hêz û rêxistinên ku baweriya wan bi azadî û demokrasî heye, herwiha rêxistinên mafên mirovan dike, van karên hovane yên ku pêla koçberiyê zêdetir dike û nîgeranî û lihevnekirinê li cem welatiyên deverê zêdetir dike, şermezar bikin û bangê li PYD'ê bikin da ku va binpêkirin û kiryaran rawestîne û revandiyan serbest berde û rêzê li azadiya nêrîn û karê siyasî bike.